Ez Mîroyê Qanat 1973 salê dayik bûme li Ermenistanê li devera Proşyanê. Her wisa zarokiya min û ciwantiya min heya 18 û 19 salî li Ermenistanê derbas bû. Malbata me em çar zarok bûn, du bira û du xwişk. Bavê min rehmetî salên dirêj wek ekonomîst û fînansîst li dewleta Ermenistanê salên dirêj kar kiriye. Ji bilî wî jî hunermendekî gelê me yî bi nav û deng bû û ez her tişt ji bavê xwe hîn bûm, hînî hunerê bûm, hînî amûrên sazbendiyê bûm. Temenê min heft salî bû ku ez çûme mektebê. Min deh sal li mekteba gundê me Proşanê xwend. Piştî kutakirina mektebê ez çûme zankoya humanîtar ya bajarê Yêrîvanê. Piştî xwendina du salan ji ber sedema rewşa siyasî Ermenistanê zankoya me mecbûr hate girtin. Piştî kutakirina mektebê ez çûme Zankoya Ermenistanê para Rojhilatnasiyê. Piştî xwendina du sala 1992 salê min bar kire bajarê Moskovayê û hatime di vê zankoyê Unîversîteya Dostya Gelan a Rûsyayê para rojnamegeriya navnetewî bûme xwendewanê vê zankoyê. Piştî xwendina vê zankoyê 97-98 salê wek werger kovara Dostaniyê de a Moskovayê min kar kir, xebat kir. Piştî wî ez dîsa hatime qebûlkirinê Akademiya ya Moskovayê beşa bajarê Kîrovê para hiqûqiyê. Pişt re min dîsa karê hunerê meşand û hunerê va heya roja îro ez girêdayî hunerê me. Şikur Xwedê re sê zarokê me hene, Nazê, Emînê, Kerem. Ew jî diçine mektebê. Îsal her di keçê min xilas dikin mekteb. Nazê koma yanzdeh xilas dike, Emînê koma neha xilas dike. Mîro hunerê waz mijûl e û zêde wede dibe kî mal mal nabe. Xebata westanek Ewropayê, bajarê Rûsyayê dirêj wede kar dike û ji bo wê jî kar û barê malê zêde ser milê min e heta hatina mîro. Karê hunermenda jî gelekî giran e. Ji bo çimkî ewna xizmeta miletê xwe dikin. Ez jî çiqas dikarim wekî gorî xwe alîkarî didim. Ji bo wê jî ez zaf serbilind im. Bixwazî nexwazî weke goşt û meylnok ez û huner em heva girêdayî ne. Nabe hev veqetînin. Lê her wisa ku jiyan berdewam e, karê malbat in, zarok in, pirsgirêk çêdibin carna. Ez jî ne malda me, yanî teklîfkirî me bajarên Rûsya. Rûsya dewletekî pir mezin e. Cara 4000-5000 kîlometr em diçin bajaran nava gel digerin, nava civakê digerin, şahî ne, êvarî ne. Yanî em jî hunermend paşla gelê xwe de mezin dibe û dipije. Rast ev 20 sal ez Mîro nas dikim em bêjin nek tenê em bêjin ser sahnê me hev dîtiye bêjin em me şaya de hev dîtiye û gelek car em tev rê jî çûne rêya dûr jî çûne dîsa ji min lezek pêş de jî anî ser ziman em tev çûne hergel bi temamiya Rûsyayê ve bi Ewropa ve dewletê mayîn ve Ermenistan ve ku derê ve em tev gelek rêya çûne. Hevaltiya wî jî hevaltiyeke gelekî baş e. Paxa gerikî bibînin wekî gerikî tevî camêrî rê herin wekî zanin rast gelekî gelekî hevalhez gelekî rêva heneka bike yanê merî bi sala jî meha jî tev mîro merî rê here merî lê naweste. 20 sal em bi hev re diçine şaya hevaltî dikin û çûyîna hatina malê me bi hev re heye. Mîro gelekî hevalekî baş e. Hunermendiyê de Mîro gelekî mezin e. Em aranja jî dikin, CD'ya jî derdixin. Ese keda wî nava kariyera me de heye. Ew fikrê xwe divêje, ew cîheya rast dike. Ez her roj her sibe saet heft, heft û nîv têm vira ev cî. Eva daristan e ku ev cî taybet ji bo sporê hatiye damezrandin. Vir cûr bi cûr yanî dezgehê wan cûre cûre vir hene. Ser her yekî pênc deqe yan heft deqe yan sê deqe Yanî roja min her roj her sibe wisa bi wî awayî bi wî coreyî dest pê dibe. Bi sporê dest pê kirî heta karê muzîkê ve bi karê muzîkê ve jî xilas dibe. Karê hunerê ne tenê balkêşa dîtin û guhdarkirinê ye. Ew bedewiya cîhanê û esasê jiyanê dide nasandin. Her wisa bi rengên cûr bi cûr tê de çawa ku dibêjin her pênc hestên mirovan Ew jî laş û raman, mejî û dil, hest û bîranîn bi hev re dorpêç dike. Her wisa afirînerî, huner ew neynikek e ku ez tê de xwe dibînim. Ew jî ji zarokiya min ve dest pê kirî bûye parçeke jiyana min. Neya mîro wekî lê dixe, rastî jî merî bêje çiqas kul û derdê miletiyê hene, temamiya heçar parçeyê Kurdistanê de be. Her miletek wekî ewê me ya Mîroyê Qanat dibe, derd û kulê wî dikevne bîrê, zelûlî dikeve bîra wan a. Çimkî qeydê wî, her tilîk, her pêçîke wî ewan derda dike bîra temamiya milekê, meriv wexta wê yekê dibe gelekî berxwe dikeve û gele tişî dilê meriya baristan dike. Merî bi girî, bi êşê berxwe dikeve çimkî ew tilî pêçî cem Mîroyê Qanat hene. Her şahîkî ez tev mîro me, zaf ziyaretî ye bona min. Lêxistina me ya wî ya, lêxistina zirna wî ya, merîfeta wî ya, qedrê wî ya, siyanetê wî ya nava dinê de, nava komê, bira, pizmama de qedr siyanet heye. Her lêxistina miqamê me em dikevine mitala yê re kal. Piştî karê xwe hunermendiya xwe vedigerim tême mal. Ez wisa jî ji bilî karê hunermendiyê wede divînim zarokên xwe re mektebê ve girêdayî ji xwendina wan ve mijûl dibim, pirs pirsyar dikim, karê wan, xwendina wan çawa dimeşe, çi pirsgirêk çêbûne. Ê dixwazî bivî çi? Lîngvîst. Lîngvîst. Zimanzan. Lîngvîst baş e. Û xwe pêş xin ya lape sereke û girîng ew e. Çawa ku tê zanîn karê hunerê, karê hunermendiyê karekî zehmet e û ne hêsa ye. Ji ber ku wisa dibe ku dişme bajarê Rûsyayê başqe başqe welatên Ewropayê şahiyan, êvarînan teklîf dikin. Çar pênc roj carna heftava jî nayê me mal. Lê herbet her wisa ku jiyan berdewam e.